Dayikek çi dibêje? Dibêje kezeb şirîn e. Kesek alîkariya min nake. Niha gunehê vê zarokê çi ye vê êşê bibîne? Ev gotinên dayikeke zaroka nexweş in. Navê wê zarokê Fereh Ehmed e. Yanzdeh salî ye, temenê wê yanzdeh sal in. Bi nexweşiyeke gelekî xerîb û ecêb ketiye ku kêm mînak nimûneyên wê nexweşiyê li dinyayê têne dîtin. Bi awayekî ne normal damarên xwînê di nava movikên pişta wê de, amûd feqerî de derketine. Lewma êdî nikare li ser lingên xwe jî bisekine. Di temenê deh salî de malbata wê pê hesiya ku nexweşiyek bi vî rengî pê re heye. Lê ji ber ku îmkanên wan tune bûn, nikaribûn di dema xwe de zaroka xwe derman bikin. Diktor çi dibêjin? Diktor dibêjin divê zû emeliyat jê re were kirin. Lê li Başûrê Kurdistanê derfetên emeliyatkirina wê tune ne. Malbata wê çi dixwaze? Tenê daxwazeke wê malbatê heye. Dibêje rê ji me re vekin em biçin keça xwe bibin Şamê li nexweşxaneyeke Şamê derman bikin. Lê nikarin bibin. Çima nikarin bibin? Ji ber ku derî girtî ne. Mecal tune, derî li pêşiya wan girtî ne, sînor girtî ye. Ne dikarin ji balafirxaneya Hewlêrê bifirin Şamê, ne jî dikarin di riya di deriyê Pêşabûr Sêmalka re derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, biçin Qamîşlo, ji Qamîşlo biçin Şamê û keça xwe derman bikin. Eger Fereh neyê emeliyat kirin, îhtîmaleke mezin heye ku jiyana wê bikeve xeterê. Keça yanzdeh salî jî dibêje gelekî xemgîn dibe dema ku dibîne hevalên wê li kolanan ji xwe re dilîzin, ew jî nikare biçe nava hevalên xwe weke zarokeke yanzdeh salî jî bilîze. Yek alîkariya min nake, yek rê ji min re venake, ez vê keçikê bi mualece bikim, ka vê keçikê vê tifakê çi kiriye? Farah Ehmed di temenê 11 saliyê de ye. Bi dest nexweşî û negihiştin bi çareseriya pizîşkî dinale. Ji zikmakî ve hin demarên xwînê bi şêweyekî ne sirûştî di nava dirke petka pişta wê dane û niha bûyne eger ku neşêt li ser pêt xwe birawestît. Piştî ku li sala 2011 an Ji bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê koçber bûyne û li Kempa Dumîs li Duhokê Akincî bûyn. Sala derbasbûyî dema temenê wê deh sal, malbata wê zanîn tûşî nexweşiya AVM Encûma ku nexweşiyeka degmen e li cîhanê bûye. Yanî hevalêm hemî meselen hemî dileyzin êm ez tenê li mal de me. Yanî ez bê ez gelekî Ez çîk dibim yanî dilê min bi çaw têt. Bes ez şîfa bim li kîrê bêt bila. Bes hema min şîfa bibêt. Medresa min tiştê min ji dest min neçe. Bêber ez bim ez qîza xwe di vî halî de bînim. Zanî çiqa kezeb şêrîn e. Ji bo wergirtina çareseriya pizîşkî malbata wê dixwazin bi rêya Rojavayê Kurdistanê derbazî Dîmeşqê bibin û pişt re vegerin Duhokê. Ji ber ku zaniye çareseriya kiça wan li wî bajarê heye û li Herêma Kurdistanê çareserî bi dest nakevît. Lê wek deyika wê dibêje, piştî sê caran çûyne deriyê Pêşabîrê, rêk bo çûna wan nehatiye dan. Em dirin vî alî dibê ê wî alî rê nadin me û em bi ê wî alî telefon dikin dibê ê vî alî rê nadin me. Ev neqaba her du ciyan mane heye her du cî rê ji me re venakin. Ev dike stê vade û ev dike stê vade. Do xwişka min seyare kirê kir û ew keçika xwe hatin pêşiya min heta saet sê ma ê wî alî dibê na bera ê vî alî telefona min bike û ê vî alî dibê bera ew telefona min bike. Û ev sê carê me em dirin ser hidûda ber wê germê em dişewitin û me vedigerîn. Em ê bi kiriya seyara xwe dixwestin û me vedigerin. Rê ji me re venakin. Çi sebeb e em nizanin. Kabê me çi kiriye em nizanin. Ser baroduxê berteng yê penaberiyê de vê malbatê heta niha du milyon dînar li Ferehê me zaxtîne. Tinê ya desta de mayî ev qaîde ye li kempa Dumîs. Berhev in vê jî bifiroşin tinê çareseriya kiça wan bihête kirin. Heta niha sê nûjdaran li Hewlêrê û Duhokê Fereh dîtiye. Her sê nûjdaran jî bi tinê daxwaz kiriye bi zûtirîn dem de nîştegeriyek bo bihête kirin. Lê ew nikarin bikin ji ber ku pêdivî bi hindek amîrên taybet e ku li Herêma Kurdistanê nînin. Nexweşiya ji Ferehê ew e nesiruştiya peydabûna rihên xînê ser birbira piştê û kartikirinê li gel pêtwê diketin. Ev nexweşiye hate pesendkirin ji layê me sê diktora ve li Duhokê û li Hewlêrê. Teban ekîd pêdivî niştegeriyê ye û niştegiyeka zor ya bi lezane da tesîrê pitir lê neketin. Ew niştegeriye lazim e senterekê serdemane bît. Ev sentere ev cure sentere nûke li Kurdistanê de nîne. Li gor rêkxirawa UNHCR ji destpêka sala 2020 ê pitirî 3000 penaberan yên Rojavayê Kurdistanê vegeriyayne ser cihûwarên xwe. Her li gor wê rêkxirawê û rêveberê deriyê Pêşabîrê rê bi wan kesan dihête dan yên ji bo wergirtina çareseriya pizîşkî dixwazin derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Huner Reşîd, Rûdaw, Duhok. Hêviya min ji Hikûmeta Kurdistanê, ji Wezareta Navxwe, ji Wezîrê Navxwe Kak Rêber Ehmed ew e ku bi rastî alîkariya vê malbatê bikin. Alîkarî çi ye? Yanî rê ji wan re vekin, mecalê bidin wan ku derbasî Sûriyê bibin, biçin Şamê ji bo ku keça xwe derman bikin. Ev keça şirîn ya yanzdeh salî Fereh Bi rastî ez gelekî pê êşiyan, bawer dikim hûn jî pê êşiyan. Heyf e di vî halî de bimîne. Keçik dixwaze rabe ser piyan bimeşe, biçe dibistanê li gel zarokên cîranên xwe, zarokên hevalên xwe weke zarok bijî. Her wiha ji Rêveberiya Xweser jî deriyê Sêmalka jî hêvî dikim ku ew jî bibin alîkar. Yanî ev alî, ew alî bibin alîkar ku haleteke îstîsnaî ye, rê vekin, biçin. Li Şamê xwe derman bike ji ber ku doktor dibêje dermanê wê tenê li Şamê heye. Li vê derê cîhazên ji bo emeliyatkirinê wê emeliyatkirina wê tune ne, divê zû were emeliyatkirin û programa berpirsiyar jî ev kire mijara xwe ya îro, spas ji bo wan jî. Tiştê ji dest me tê ji bo malbata Fereh dibêjim, tiştê ji dest me tê, Bavê wê, dayika wê Fereh bi xwe em dengê êşa we bigihînin hikûmeta Kurdistanê. Ez bawer dikim jî wê hikûmeta Kurdistanê di vî warî de bibe alîkar. Hêviya min ew e Fereh ji Şamê vegere biçe dibistana xwe berdewam bike û êşa ku niha pê re heye jî hîç nemîne.